بردوامی و درێژبوونا کریزا دارایی نەتەنێ کرێدار و فەرمانبەر و موچەخۆر ترساندینە بەلکو پەڕێن ترساخوا کێشانە بەسەر پارچەیەن کێڤنۆ و کۆلینا cihên şûnwarî dê şev û nîv şevan da bû mebesta dîtina gencîneyan û hizirkirin bo dewlemendbûnê. Rêveberê şûnwaran li Akirê dibêje destdirêjîkirin bo ser cihên şûnwarî di vê qeyranê da zêde bûye. زریجی لسه شینواریا بربلا و خواستن دوی قیرانه داره در وکی ما آماجا بکری و امنی چون سر جه که شینواری آلات نوان یکولین سر جهن شینواری میودیتین ولی ردا خوازم اواج خلکی می خوشتی وی تایبتی خلکی شنوری قضا آکری بدرج کو در زریجی لسر شینوار نه تکرن چونکه شینوار ارکل سر مهمیان به پارزین و تنن یاسین به سامان که نشتیمانی Akirê Pêtir li hefsad cihên şûnwarî hem bêz dike û gencîneyên zêraxewna gelek mirovan bûye û bêy ku hezir di sizayê wê ye giran da bihêkirinê. Her kesekî rabîtin bi kulan û derînana her kelopelekê şînwarî dihête sizadan bi sizayekê ku mavêyekê em nebîtin ji 10 salan û gel xiramekirina wî kujmekê parey ew jî rêja 5 sedê qîmeta wî kelopelê şînwarî ew ê hatiye dizîn. Sizayê dizîn û kolîn û birna parçeyên şûnewaran ji bo fermanberên şûnewaran girantir e. Ku ew fermanberê nav bingeh û rêveberiyên şînwarî kar dikin yasayê eqûbeyan ku sizayekî tundtir bû wan danaye. Vê yasayê da dibêjîtin her kesekî fermanber bît yan ku kar biketin li bigehê şînwarî û tawana dizîn û birina cihên şînwarî û kelopelên şînwarî biketin dihête sizadan bû mawayekî girtina hetayî zîndanê da û kujmê 10 sedê qîmeta wan kelopelên şînwarî. Demdem edgel xalîbûna berîkên welatiyan her tişt ber bi nemanê û kêmbûnê diçe. Şehrezayên biyavê aborî dibêjin tenê rêjeya tawanan nebe ku ber bi zêdebûnê diçin. Li Akirê du kes li ser kolîna cihên şûnwarî hatine girtin û dest bi ser çend parçe zêrekan û alavên kolînê jî hatine girtin ku heya niha vekolîn edgel wan kesan berdewam e. Guhdar Zêbarî NRT li qezaya Akirê.